Dengê gel dengê azadiyê ye. Belê ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş guhdarên hêja îro pêncê Cotmehê 2024 an roja şemiyê li Brukselê saet 13 li Amedê saet 14 em ê nûçeyên nava rojê pêşkêş bikin. Dem dema azadiya Rêber Apo ye. Ji bo mîtînga Amedê ya sêhê Cotmehê bang. Li dijî pergala qirkirinê ya îşkence îro bi sedan parêzer li Enqereyê li hev civiyan. Însiyatîfa ji bo hunerê azadî li Stenbolê li dijî sansorê bang kirin. Wekîlê dem Partiyê Serhad Eren tecrîd ne tenê meseleyeke hiqûqî ye. Li Hanoverê enternasyonîstan ji bo Rêber Apo azadî xwestin. Her wiha têkildarî têkiliya Hizbê Kontra û dewleta Tirk beşa siyemîn ya nivîsa rojnamevan Cengiz Altun û her wiha Çetîn Ababay. Bultena me dest pê dike. Ji bo mîtînga Amedê ya 13 Cotmehê bang hate kirin. Li hemberî pergala qirkirin û îşkenceyê ya li Îmraliyê û li Bakurê Kurdistanê hazirtiya çalakiya mezin tê kirin. 13 Cotmehê li Amedê mîtîngeke navendî tê lidarxistin. Amadekariyên mîtînga li qada stasyonê bê lidarxistin dewam dikin. Li aliyekê bang hene, endam û rêveberên dem Partiyê, DDP, mal bi mal digerin û gel vedixwînin mîtîngê. 13 Cotmehê bi şiara li dijî komployê li ber xwe bidin û ji bo azadiya ji bo azadiyê li Amedê kom bibin mîtîngeke tê lidarxistin. Ev mîtîng wê di asta Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê de navendî be. Li aliyê amadekarî û li aliyekê din jî bangên ji bo beşdariyê didomin. Endam û rêveberên dem Partiyê û DDP'ê mal bi mal, derî bi derî digerin û gel vedixwînin mîtingê. Ciwanan jî li ser dîwarên kolanên Amedê nivîs nivîsandin û banga beşdariya mîtingê kirin. Ne tenê li Kurdistanê li gelek bajarên Tirkiye jî ji wê roja ji bo roja 13 Cotmehê wê gel berê xwe bide Amedê. Li Stenbolê jinan banga beşdariya mîtîngê a azadiyê kirin. Li dijî pergala qirkirinê û îşkenceyê îro bi sedan parêzer li Enqereyê li hev civiyan. Heta pêşiya Dadgeha Destûra Bingehîn a Tirkiyeyê meşiyan û li vir daxuyanî dan, îşaret bi rola Rêber Apo ya di çareseriya pirsgirêka Kurd de hate kirin. Bang li rayedarên dewleta Tirk hate kirin ku dawî li pergala qirkirin û îşkenceyê ya li Îmraliyê bînin. Deriyê Îmraliyê ji hevdîtinan re vekin. Rewşa Îmraliyê êdî sînorên wijdana mirovan derbas kiriye. 26 sal e ku tecrîdeke nayê gotin tê meşandin. Gelê Kurd vê pergalê weke pergala qirkirin û îşkenceyê bi nav dike. Pergal gihiştiye vê asta ku 43 meh in bi ti awayî agahî ji Rêber Abdullah Ocalan nayê girtin. Berfirehiya nûçeya me. Li dijî pergala qirkirin û îşkenceya li Îmraliyê bi sedan parêzer li Enqereyê li hev civiyan. Heta pêşiya avahiya destûra bingehîn a Tirkiyeyê meşiyan û li vir daxuyanî dan. Îşaret bi rola Rêber Apo ya di çareseriyê de hate kirin. Bang li rayedarên dewleta Tirk kirin ku dawî li pergala qirkirin û îşkenceyê ya li Îmraliyê bînin. Deriyê Îmraliyê ji hevdîtinan re vekin. Rewşa li Îmraliyê êdî sînorên wijdana mirovan derbas kiriye. 26 sal in ku îşkenceyeke nayê gotin tê meşandin. Gelê Kurd vê pergala qirkirinê weke pergala qirkirin û îşkenceyê bi nav dike. Pergal gihiştiye vê asta ku 43 meh in bi ti awayî agahî ji Rêber Apo û girtiyên din Omer Xeyrî Konar, Hamîlî Yildirim û Weysî Aktaş nayê wergirtin. Ev mijar herî zêde jî qada hiqûqî eleqeder dike. Ji bo ev mijar bikeve rojeva saziyên hiqûqî ketin nava tevgerê. Bi sedan parêzer û hiqûqnasên li Enqereyê civiyan û heta ber bi avahiya destûra bingehîn a Tirkiyeyê meşiyan. Piştre jî Hevserokê Giştî ye UHD parêzer Serhat Çakmak li ser navê parêzeran daxuyanî xwend. Çakmak bi bîr dixe ku li Tirkiye hema bê ji di her serdemê de rejîma hepsxaneyan ketiye rojevê. Daxuyanî wiha dewam dike, Rejîma Îmraliyê bi awayekî ku di cîhanê de mînaka wê nehatiye dîtin, hevdîtina malbat û parêzeran bi girtiyan re qedexe kiriye. Pêvajoya darez û rêveberiyê bi awayekî dij hiqûqî Ji parêzerên veşartî tê rêvebirin. Di şert û mercên awarte de veguheriye navendeke bêhiqûqiyê. Di daxuyaniyê de tê bibîrxistin ku sê meh carekê bi cezayên bêbingeh ên disiplînê hevdîtin tên astengkirin û wiha dewam dike, Cezayên disiplînê bi awayekî korsanî ji cîhana derve veşartî pêk tînin. Rejîmeke ku qanûnan binpê dike, îşkence û cezakirin ferz hatiye avakirin. Di daxuyaniyê de tê gotin ku li dijî van kiryaran di neh salan de bi dehan car serî li Dadgeha Destûra Bingehîn dane. Lê belê Dadgeha Destûra Bingehîn di derbarê van serlêdanan de biryar nedaye û di vê bêhiqûqiyê de roleke girîng dilîze. Ev jî baweriya bi hiqûqê ji holê radike. Di dawiyê de bang tê kirin. Bidawîkirina rejîma tecrîdê ya qirkirinê li Îmraliyê pêşxistina çareserî û diyalogê ye. Wê rê li ber çareseriyê ve be. Tirkiye wê ber bi dewleteke hiqûqî û demokrasiyê ve biguhere. Di çareserkirina krîza civakî û aborî de wê roleke girîng bilîze. Parêzeran bang li Dadgeha Destûra Bingehîn kir bi ku bi berpirsyariyên xwe bînin cih. Piştî daxuyaniyê Hevberdevkê Komîsyona Hiqûqê ya dem Partiyê endamê Tevgera Edaletê ya li dijî tecrîdê parêzer Ozturk Turkdogan axivî. Turkdogan jî bi bîr xist ku dewlet kengî dixwaze bi Rêber Apo re hevdîtinê dike û got, Abdullah Ocalan kilîda çareseriyê ye. Rojhilata Navîn bûye gulokek ji agir. Yê ku kare rê li ber vê bigire jî Birêz Abdullah Ocalan e. Divê tavilî derî were vekirin. Parlamentera dem Partiyê Meral Daniş Beştaş jî nêzîkatiya dijminane ya desthilatdariya akp, MHP ya li dijî Kurdan destnîşan kir û got. Lê em ê bi domdarî bibin dengê aştiyê, demokrasiyê û azadiyê. Wekîlê dem Partiyê Serhed Eren, Tecrîd ne tenê meseleyeke hiqûqî ye. Parlamenterê Amedê yê dem Partiyê Serhed Eren têkildarî pergala qirkirinê ya li ser Rêber Apo tê ferzkirin û birêvebirin axivî. Eren wiha dibêje, Tecrîda li ser Rêber Apo armanc dike ku îradeya siyasî ya gelê Kurd têk bibe. Bi zextên li ser hemû beşên civakê bi taybetî jî yên bi muxalefetan tê destpêkirin. Wekîl, Welatî êdî nikarin bi awayekî azad fikra xwe bînin ziman. Ev pergal li pêşiya birêxistina civakî astengî ye û însanan bêdeng dike. Eren da zanîn ku rêbazên şerê taybet jî beşeke mezin ji vê polîtîkayê ne û wiha pê de çû. Tiryak, tiryak û fuhûşê li ser ciwanên Kurd weke amûreke di dejenerekirinê de tên bikaranîn. Bi van rêbazan ciwanan tê bêhişkirin û bê nasnamekirin. Eren bal kişande li ser pêkanînên biryara Dadgeha Mafê Mirovan ya Ewropa ya têkildarî mafê hêviyê û wiha bi dawî kir, Dadgeha Mafê Mirovan ya Ewropayê û Konseya Ewropayê li hemberî vê binpêkirinê xwe ji cezakirinê êdî dûr digirin. Sedemên vê yekê jî pozîsyona Tirkiyeyê ya îdeolojîk e. Ango tecrîda li ser rê li ser Ocalan di heman demê de parçeyeke hesabpirsîneke siyasî ye. Di vê mijarê de ji bo biryarên Dadgeha Mafê Mirovan ya Ewropayê werin bicîhanîn divê em îradeya îradeya xurtir îradeyekî xurtir nîşan bidin. Li Hanoverê enternasyonîstan ji bo Rêber Apo azadî xwestin. Çalakvanê enternasyonalîst ên ji Gemînstanê Kamplan Women Derend Rojava û komên jinên ciwan bi çalakiyên afirîner ên protesto, nîqaş û performansa. performansa hunerî li bajarê Hannover ê Almanyayê tevlî hefteya çalakiyê ya navneteweyî dibin. Yek ji çalakiyên girîng ên vê hefteyê jî performansa şano ya heft sûcên li dijî mirovatiyê Odysseya Odysseya Abdullah Ocalan wê bê ku di nehê cotmehê de were pêşandan. Yekê cotmehê li Hanoverê hin jinan li ser banga Women Dirend Rojava ji bo balê bikişînin li ser tecrîda girankirî ya li ser Rêber Apo li navenda bajarê Hanoverê çalakî li dar xistin. Di duê cotmehê hawîrdorên çep ji bo balê bikişînin li ser rewşa Rêber Apo li ser perspektîfên wî nîqaş meşandin û piştre jî belavok û broşûran jî belav kirin. Sê cotmehê Roja Yekîtiya Almanyayê aktîvîstên enternasyonalîst li Hanoverê li qada Masşê Masşê çalakiyek pêk anîn. Di vê çalakiyê de balon û li zarokan hatin belavkirin û belavokên li ser wê nivîsandine Netewên Netewa Demokratîk li mezinan hatin belavkirin û li ser balonan wêneyê Rêberê Gelê Kurd Rêber Apo hatibû nivîsandin hebûn. Însiyatîfa ji bo Hunerê Azadî li Stenbolê li dijî sensorê bang kirin. Însiyatîfa ji bo Hunerê Azadî bi ser navê Di zexta sensorê û û otosansorê de xek xakê xeleka çandî xeleka çandî ye li Mala Çand û Hunerê ya Nazim Hikmet ya Şişliya Stenbolê civiyan. Gelek hunermend rewşenbîr tevlî bûn, nivîskar nivîskar Sureya Karaca Karaca Bey di destpêka civînê de axivî û got însiyatîfa wan li dijî qedexe û sensorê hatiye avakirin. Karaca Bey diyar kir ku mafên herî bingehîn û azadî li welat têne astengkirin û divê li dijî vê tekoşînê hevpar bêne meşandin. Piştî axaftina destpêkê rûniştina yekemîn a bernameyê dest pê kir. Akademisyan Sunay Ban diyar kir ku sensor di heman demê de zextên dewletê ye û got, Di serdanên beriya du hezarî de Di serdemên beriya du hezarî de dewlet di mijara sensorê de dibû yek hêz. Piştî du hezarî jî dewletê hêza xwe nîşan da. Di heman demê de wekîlên dewletê li ser hin saziyan sensorê pêk tînin. Wekîlên dewletê saziyên hunerê, festîvalên filiman sensor dikin. Rêbaza wan rêbaza qeyûman e. Dewlet xwe li pîlan li pîlanê li pîlana paş dihêle û wekîlên wê sensorê disepînin. Carnan jî dewlet di refa pêş de sensorê disepîne. Rojnamevan Ozlem Altunok jî axivî û da zanîn ku behsa sensor di qedexeya li ser çand, huner û zimanê kurdî de û got, Gelek sazî û dazgehên çand û huner û ziman hatine girtin. Bi taybetî hunera kurdî gelek hatiye qedexekirin. Kar û xebatê hunermendên kurd hatiye sansurkirin, saziyên kurdî yek bi yek weke şano, Şanoya Bajarê Amedê, Kurdîder hatine girtin. Sansura li ser hunerê dest pê kir lê hate xwestin ku ev xebat Nekevin nekevin radara sansorê. Têkiliya Hizbê Kontra û Dewleta Tirk di beşa siyemîn ya nivîsa rojnamevan Cengîz Altun û Çetîn Ababayî ya li ser Hizbê Kontra û Hudepa Parê de qala pênaseya gelê Kurd ya ji bo rêxistinê hatiye kirin û hate gotin, Eger em ji bi çavê gel lê binerin têkiliya di navbera dewlet û hizbê kontrayê de bê şik û guman eşkere ye. Di bernameya nivîsê de qala dîroka vê rêxistinê ji destpêka salên heştêy heta roja me ya îro hate kirin û ev tesbît hate kirin. Di nava duyemîn di nava di nîvê duyemîn a salên heştêyî de ji bo Hizbullahê du pênese têne kirin. Xumeynîparêz û Sefîlok. Ango sextekarê ku xwe bi misilmaniyê nixumandî. Dema ku Hizbî Kontra ji salên 1991 ve dest bi şidetê dike û sê terimên nû derdikevin holê. Hizbî Şeytan, Hizbî Kontra û Hizbî Wehşet derdikevin holê. Ev sê terim têne wateya piştgiriya dewletê ya ji bo wan kuştinên ku kujerên wan nehatine cezakirin. Rojnamevan Serhad Elaeddîn Oglû dibêje ku Wezîrê Karê Derve yê wê serdemê Îsmet Sezgîn bersiva pirsê rojnamevanekî ku dipirse wiha dide, Gelo di derbarê Huseyn Weylî Welî Oglû de lêgerînek heye an na? Wiha bersivê dide, Ne tu bipirsî û ne jî min tişteke wiha bihîstiye. Serokê Koma Îstixbarata Cendirmayan ya berê Arif Dogan di sala 2011 de di hevpeyvîna ku li gel Mehmet Elî Bîran de dike, bi gotina xwe ya dibêje, Di şerê li dijî Tevgera Azadiya Kurdistanê û gelê Kurd de ji bo em bigihên serkeftinê min Hizbî Kontra ava kir. Destnîşan kir ku Hizbî Kontra esas bi destê kê û bi çi mebestê hatiye avakirin aniye ziman. Piştî kuştina Huseyn Welîoglu li çar aliyan endamên Hizbî Kontra û bi hezaran kes bi hinceta ku alîkarî dane hatine girtin. Beşeke ji van cezayên giran hatine cezakirin bi cezayên giran hatine cezakirin. Di nava çerçoveya Li xwe mikorhatina îtîrafkaran de bi hezaran cihê xaniyên gorê komî hatine peydakirin. Cenazeyê bi hezaran Kurdên ku hat di binê wan xaniyan de li li kolanên ku binê betonan de hatine veşartin hatin dîtin. Wehşeta dermirovî ku ji alî Hizbê Kontrayê ve hatiye kirin bi hemû aliyên xwe ve derkete holê. Bi vî awayî serdema xwe veşartinê dest pê kir. Kontrayên ku nehatine girtin an jî nexwestin wan bigirin an reviyane dervî welat an bi awayekî ecêb xwe li Tirkiye veşartin. Heta sala 2004 an tişteke nehat bihîstin tenê xaniyên gorî ku car caran dihatin peydakirin, darzandin, darzandina wan û di derbarê wan de çend kiryarên rojnamevaniyê ketine rojevê. Parêzer Yaşar Alturkê ku ev doz dişopand wehşeta Hizbê Kontrayê bi van gotinan tîne ziman, Me vîdyoyên kuştinê yê Hizbê Kontra di dadgehan de dîtin. Heta kesên ku pirsiyar dikirin jî dixistin vîdyoyê. Me jî li salona dadgehê temaşe kirin. Tirsinak bû. Dadger jî di nav de, di dema ku me ev dîmen temaşe dikirin, me car caran rûyê xwe dizîvirand, car caran jî ez ji salonê derdiketim derve. Wezîrê Karê Navxweyî wê wê demê Sadeddîn Tanıtan di axaftina xwe ya bi dîmen bi dîmen de ku bi armanca agahdarkirina hevparên koalîsyonê kir, kesên ku Hizbê kontra xwe dan û mezin kirin xistiye rewşeke zehmet. Hate îdakirin ku li avahiya serokwezîriya wezîriyê cîgirên serokwezîr yên wê serdemê Devlet Baxçelî cîgirê serokwezîrê wê demê Devlet Baxçelî, Husamedîn Ozkan û serokê ANP Mesûd Yilmaz jî tenê terê karîna deh deqeyan li ser kesayetên pirsiyarê yan ê wê ê ji wê bi sedan kesên ku hizbê kontra ku bi dîmen xeniqandine bi têlê xeniqandine serjêkirin û îşkenceyê bi kêrî bi kêrî Bi kêrê nîşan didan temaşe bikin vê gotine. Li Powawa yê Rojhilatê Kurdistanê du kolber hatin kuştin. Li gorî Kolber Newsê di encama êrîşa hêzên Îranê de hin kolber du kolber birîndar bûne. Li gorî nûçeya Kolber Newsê di siyê vê mehê de Welatiyê Kurd yê bi navê Peyman Neqîzade û Arman Neqîzade li bajarê Pawa di encama êrîşa hêzên Îrayê de birîndar bûne. Hate gotin ku her du welatî ên kasibkar kasibkar bûn û bi giranî birîndar bûn, di derbarê sedema bûyerê de ti agahî nehate stendin. Li Kerkûkê teqîn çêbû pênc kes birîndar bûn. Li ber ofîsa guhertina di nava li ber ofîsa guhertinan di nava ya li taxa Musalla Musalla ya Kerkûkê teqîn çêbû tê gotin pênc kes birîndar bûn. Li ber ofîsa guhertina dirav ya li a taxa Musalla ya Kerkûkê teqîn çêbû tê gotin bombeyeke ku berê li ber deriyê ofîsê hatibû bi cih kirin teqiya. Li gorî agahiyên di encama teqiya teqînê de pênc kes birîndar bûn. Li gorî agahiyên Rêveberiya Ragihandina Tenduristiyê ya Kerkûkê Saman Yaba dayê ajansa ANF'ê heya niha pênc kes veguhestinin nexweşxaneya Kerkûkê hatine kirin. Li gorî agahiyan yek ji birîndaran bi navê Husam Eledîn e, dikandar e û piyekê xwe ji dest daye. Piştî teqînê polîs gihiştin cihê bûrê û dest bi lêkolînê kirin. Fermandarê leşkerê Hemasê û sê endamên malbata wî hatin kuştin. Tevgera Hemasê ragihand ku fermandarekê wî ya leşkerî Seîd Seîd Atalla tevî sê endamên malbata xwe re hatine kuştin. Tevgera Hemasê ragihand ku di êrîşeke hewayî ya artêşa Îsraîlê ya li kampa Bedewî ya penaberên Filistînî ya di navbera Terablusê li bakurê Libnanê de fermandarekê wî yê leşkerî Seîd Atullah Elî tevî sê ferdên malbata xwe hatine kuştin. Hemasê di daxuyaniyê de Agahî ragihand, Tabûra El Qasim destnîşan kir ku wê bersivê bidin vê êrîşa Îsraîlê û berdêlên biryarên û berdêlên biryarên xwe yên sûcdar ên li dijî gelê me û yê sivîl û cîhadiyên me wê bersiva pêwîst bidin. Kanala El Cedîd a Lubnanê bi bîr xist ku balefireke bê mirov a Îsraîlê avahiyeke Nêzî mizgefta Xelîl El-Rehman a li kampa Bedewî bombebaran kiriye. Hate zanîn ku artêşa Îsraîlê şeva Înê 12 caran êrîşî başûrê Libnanê kir. Malperra El Erebiye ku agahiyên ji çavkaniyan wergirtiye ragihand ku Îsraîlê ji kuştina Haşim Safyeddîn Safyeddîn ê ji bo ji ê ku yek ji rêveberên Hizbul Hizbullahê ye piştî kuştina Hesen Nusrallah hatiye pêşniyarkirin û hemû kesên pê re piştrast bûye. Wezîrê Derve yê Îranê serdana Şamê kir. Berdevkê Wezareta Karên Derve ya Îranê ragihand ku Wezîrê Karên Derve yê Îranê Wezîrê Karê Derve yê Îranê Ebbas Ereqçî bi şandeyekê re gihiştiye Şamê. Wezîrê Karên Derve yê Îranê Ebbas Erakçî piştî Lubnanê berê xwe da Sûriyeyê. Berdevkê Wezareta Karên Derve ya ya Îranê ragihand ku Wezîrê Karên Derve yê Îranê Ebbas Erakçî bi şandeyekê re gihişt paytexta Sûrî Şamê. Tê gotin ku Erakçî bi rayedarên hikûmeta Şamê re wê bicive. Hêjayî gotinê ye ku Erakçî doh serdana Lubnanê kiribû. Zêdetirî 16,000 koçberên Libnanî û Sûriyeyî gihiştin Bakur û Rojhilatê Sûriye. Rêveberiya Xweser a Demokratîk a Herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriye da zanîn ku heta niha 16,243 Sûriyeyî ê Lubnanî û Lubnanî gihiştin herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriye. Rêveberiya Xweser têkildarî mijarê ev agahî parve kirin. Mêr 5617, jin 5304, zarok 5289, Lubnanî 33, cenaze cenaze 11. Rêveberiyê diyar kir ku ev kesên vedigerin yan diçin malên xwe yên yên li cem yan li cem xizmê xwe dimînin yan yên ku kesên ku li karê wan li herêmê jî berê em dîsa dubare dikin. Rêveberiyê diyar kir ku kesên vedigerin yan diçin malên xwe yan jî li cem xizmên xwe dimînin. Yên yên kes û û karên wan li herêmê jî henin rêveberî ji wan re navendan amade dike. Nûnertiya Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Lubnanê û Weqfa Newrozê a Çanda Çand û Civakî rojane vegera Sûriyeyiyên ku dixwazin vegerin herêmê. hêsan dikin. Nûnertiyê destnîşan kir ku ji bo vegera penaberan ew kar û xebatên lojîstîkî û îdarî hesan dikin û desteka pêwîst bi riya saziyên Rêveberiya Xweser ên li herêmê peyda dikin. Di encama şerê Îsraîl û Hizbullahê de bi dehhezaran Sûriyeyên ku ji bo kar an jî di destpêka aloziyên Sûriyeyê de çûne Libnanê vedigerin welatê xwe. Nûnertiya Rêveberiya Xweser a Demokratîk a Libnanê ji bo meşandina kar û barên penaberên Sûriyeyî ji herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê re 24 ê Eylûnê komîteyek ava kirin. Nûçeya dawî, Li Palmareyê du teqîn pêk hatin. Navenda Çavdêriya Mafê Mirovan a Sûriyeyê, SUHR, ragihand ku li bajarê Palmyrayê yê gundewarên rojhilatê bajarê Himsê du teqîn çêbûne. Li gorî Saziya Mafê Mirovan a Çavdêrî ya Sûriyeyê, teqîna yekemîn li dora balafirgeha leşkerî ya Palmyrayê ku weke depoyekê çekan tê bikaranîn çêbûye, ya duyemîn jî li avahiyeke duqatî bû ku bi kîlometreyekî li taxa rojhilatê bajêr pêk hat. Heya niha nehate zanîn bê teqîn çawa çêbûnin. Berê bultena me qediya heta serê saeta pazdan ango şazdan bi dema Amedê em ê dîsa bi hev re bin bimînin di xweşiyê de.